jî bibare, kevir jî bibare em ê werin. Em ê cejna xwe pîroz bikin. Em cejna gelê Kurd pîroz dikin. Hemî demê Kurdistanê serkeftin. Serkeftin. Bijî Kurdistan. Newroz pîroz be. Eyvallah Newroz pîroz be. Kurd jî barin em ê wan Newroza xwe bikin xolo. Tiş engel cem me nîne em Kurd in em kurmanc in em ê Newroza xwe bikin. Ev rojbûna me Kurde hemiya ye. Çawa Tirk dikin em ê jî bikin. Kurd jî barin xwe dest ke yanî em va dane heta son nebe em naçin. Em ê vê de bireqisin em ê eğlence xwe bikin em ê nîka her mala xwe. Gelê Kurd hemû pîroz û bimbarkî bi serketin, bi aşîtî, bi azadî, bi ji bo dilê me aşîtiyê, ala rengînê, serketinê, kesk û sor û zer aşîtiya gelê Kurd e. Ya Amedê jî zaf xweş bû serketin ji Amedê re ji bo reng û dengê Amedê re dengê xwe yê bilind kirî serketin jê re gelê Kurd hemû re. Em hatine ji bo barişê, ji bo wekeviyê, ji bo biratiyê û em ji bo qesê hatine. Îro îda me ye. Buna azadiya xwe ji bona Newroza xwe ji bona we li gelê xwe welatê xwe bidine. Em dixwazî serkeftin ji bo Rojavayê ji bo Rojhilatê ji bo Başûr Bakur Kurdistan. Ez ji bona Newrozê ket hêvîdar im di vê cîhanê de aşîtî û azadî were ji bona gelê Kurd hemî. Îro gelek em keyfxweşin di Newroza Amedê bû gelek Kurda xwe berdan meydanê. Di vê coşê û bi vê xweşbûna de bi vê baranê de îro coşekê bi xwekî hakî. Gelekî gelê Kurd hemî xwe berdana meydanê. Îro em bi serfiraz in gelê ane em vê dibînin, em serbilind in. Bêşe hemî tiştî jî girtî hefs û zîndana û bi rêber Apo re û bi hemî kesî re Newroza we pîroz dikim. Newroza gelê Kurd em hemiya heva pîroz dikin. Newroza gelê gelê cîhan gelê cîhanê tev pîroz dikin. Her demê em dibêjin illa kî rojkî yanî ya azad bibe serokatî. Îro nebe 100 salê dî azad be. Yani çi dibe bila bibe wê daîm teşem be. Newroz serhildana gelê Kurd e. İnşallah 2026 de bibe bo azadiya gelê Kurd û yekîtiya gelê Kurd. Bijî Newroz, bijî Kurd û Kurdistan. Newroz pîroz be gelê Kurd hemî yerek pîroz be. Em ji bo axa xwe li vedêne, ji bo welatê xwe, ji bo Newroza xwe. Wala em jî ji ber Newroza hatine. Sev Kurdistanê. Em ji ber Newrozê, ji ber barişê, ji ber zimanê xwe, ji ber Kurdistanê em hatin vê dê. Her tişte Newroz. Newroz her tişte. Newroz pîroz be. Newroz pîroz be. Barişê her tişte Newroz. Em dibêjin Newroza hemû çika pîroz be, Newroz dilê me ye, Newroz her hemû kesî pîroz be. Ji bo rizgariya welatê xwe hatine, em ji bo welatparêziya xwe hatine, em ji bo gelê xwe hatine. Em gelê xwe ji vê derê serfiraz dikin. Em ji bo Newroza Arî hatine, 21 Adarê ji bo me önemayê pir mezin e. Em hatine ji vê derê ji bo gelê xwe serfiraz kin. Ji bo wî em hatine vê derê gelê Kurd tev tobiye. Cejna Kurda pîroz be, Newroza gelê Kurd hemû pîroz be. A Newroz agirê me tabi agirê serxwebûnê ye. Newroza azadiyê ye yanî şilî ve ber ve çima mecbûr em Newroza xwe bînin ek em agirê Newrozê pê bêxin. Ev e yanî. Bila jina re serketin hebe, bila xweşîtî hebe, bila zilm û zorî li wan newê girtin, bila kuştinayî tune bê, bila xweşîtî hebe. Jin jî evdê Xwedê ne, jin jî Xwedê yaratmîş kirine. Bila her kes weke hevdû eşît bê vê dinyayê de. Em barişê bi tûmê dinyayê re dixwazin vê ewkê nexweşî nav miletê Kurd de nav her kesî de tune bê. Xweşîtî hebe. Em ji bo Serok Apo bi tûmê hefs û zana Apo jî em azadiyê dixwazin, serketinê dixwazin. Xwedê hefs û zîndana ji her kesî re veke ji wî re jî. Silhedîn re jî înşallah serketin hebe, azadî hebe. Tu gelkî sax bî. Newroza gelê Kurd hemûyê pîroz û mimbarek dikin, bibe Newroza bariş û edaletê û aşîtiyê înşallah. Hefsçiyê me hemî derkevin înşallah ev Newroza hanê rehetî nehatiye heta vî çaxî. Bedelê giran me zehf dane. Înşallah êdî ev bibe bar Newroza edalet û barişê înşallah. Newroza me xweş e, em ji bona serokatiyê hatine, em ji bona hefs û zêndana hatine. Serketina me Kurda ye înşallah izna Xwedê. Rojava serketiye em jê serkevin qeweta Xwedê. Newroz ji bo dilê min azadî ye. Ev Newroz ev Newroza azadiya Rêber Apo ye. Em ê vê Newrozê vê peyamê bidin hemû dinyayê. Em ê Rêberê xwe azad bikin û wekî din Newroz azadî ye. Destpêka biharê ye. Hemû gelan re azadî dixwazim. Gelekî xweş e Newroz. Ji xwe hala herî xweştir e, bahan xweştir e. Gelê me ser sera ser çava tevjiyatin. Em jî azadî û aşîtî biratiyê dixwazin. Ji bo Serok Apo, ji bo Hefsçiya, ji bo her kesî. Em dixwazin ji bo Newroz azadî ji bo hemû Kurdan e û Newroza hemû Kurdan pîroz dikim. Xwezî rojekê tav bûye lê baran jî be em ê dîsa jî bi keyfxweşî bi coşê Newroza xwe pîroz bikin. Ez ji bona Newrozê hatime. Ez ji bona şeref û namusê hatime. Ev dava dava gelê Kurd e. Em ji bona azadiyê, biratiyê, eşîtiyê hatine. Ez ê zaroka ji bona zaroka azad bibe, ji bona welatê me azad bibe, Kurdistanê azad bibe. Em ji we re gelek pas dikin, her hebin, her hebin. Serketin ji we re, serketin ji we re, serketin ji we re. Newroza 2026 em taybetî gelê Kurd û Kurdistanê û Rojhilata Navîn pîroz be. Newroza 2026 em ji bo gelê Kurd azadî, aşîtî û wekheviyê bîne û bi taybetî jî gelê Sêrtê û Botanê silav dikim, pîroz dikim. Serkeftin. Ji bo Newroz gelê azadiyê Kurd û Kurdistanê ji bo ez pir kêfxweş im ji bo vê gelê ez Kurd im diye. Daxwaziya min Kurdê gelê hemû em tu ca Newroza xwe bêtij nehêlin. Em her daîm Newroza xwe pîroz bikin. Bîjî Kurd û Kurdistan û Newroz pîroz be. Wala dilê me xweş e, keyfa me gelî xweş e. Newroza me pîroz be. Cejna gelê Kurd teva pîroz be. İnşallah serketin be. İnşallah Xwedê vî şerê di sekinandinê, Xwedê barişê bike. Em tev birayê hevî, em xwişk û birayê hevî. Serketin be bi tîmê insanê me re inşallah. Dilê min tê tik kes malde nemênê. Serbestî û azadî. Em jî azad bin. Em jî Xwedê em dane. Xwedê em ziman dane me. Zimanê me yê dayik û bavan ne. Îro roja xîret û namûs ye. Navê tik kes malde mênê. Her kes were vênê. Ser sera ser çehva ser xêrê be ser ketin be Xwedê barişê bextê Xwedê teala xweşî û keyfxweşiyê bextê Xwedê efû umûmî bêne Xwedê teala di xatê pêxember ve eyt û erefotan serok di berdon Umet û Muhammed hemiyê heve înşallah. Ya gelê Kurd û ya çiqa insanê barişê dixwaze eyda teva pîroz dikin. Her du eydê me jî ketine hev û didi gelekî keyfa me xweş bê baran bê ber bê çi bê herî bê çemûr bê ba me hîç e. Xwedê bariş ku edalet kê bikê navî xelqî de êdî kesê ne polîs ne esker ne ti kes neyê kuştinê ila hakî keyfxweşî bê ila hakî bariş û bariş û edalet bikevine nav miletê me de. Keyfa me ye, em biratiyê dixwazî, em aşîtiyê dixwazî, em wekheviyê dixwazî, em wey dinyayê hemiyê em bijîne, em mafê xwe dixwazî. Bûyî wekheviyê ye, bûyî azadiyê ye, bûyî em wey dinyayê bijîne. Keyfa me werê. Newroza Rojava hemî pîroz dikim ya Kurda hemû ya Kurda hemû. İnşallah bibe sedema aşîtiyê, biratiyê, wekeviyê. Her kesî rê pîroz be. Baş in elhamdulillah îro roj roja me ye îro roja serkeftina me ye îro roja Newroza Sêrtê ye em hemû vê dê amade ne em gelek rojê Newrozê xweş bibînin izna Xwedê înşallah û baran jî maşallah bereketa Xwedê ye lê nika me bisekinê em vê derê ne û Newroza gelê Kurd pîroz dikim e hêvîdar im ku gelek rojê xweş bibînin e û bila gelê Sêrtê ku yê dengê me jî bikin bila werin qada Newrozê bila xwe benerdin mala xwe de. Îro roja Newroza me ye, ne roja malê de rûniştin e, bila werin qada xwe.